Li gor gotinên evan welatiyên gundê Bamişmiş zêdetir ji 4000 kesan û nêzî 600 mal di evî gundî de hene û 20 gund li devera Nehlê ji bo qetandina pêtiviyên xwe qesta bazarê wê dikin ku ji layê genc û welatiyên gundî pûyte pê hatiye dan û şiyaye bibîte bazarekê mezintir ji nahiya Dînartê. Xwedê bira Bamişmişê vê gavê heta 400 500 mala heye. Yani pitir pitir el hindêş. Vê gavê yani êre mistewayê nehiye ku bîte nehiye. Şûla ku ne rêkekê bû me çêdikin, ne şareekê çêdikin. Wextê întixaba dihêne êre dibêjinê kî şûlan got bêt ha ha dibûn ku çêkin ku întixabî çûn û xwe şûlekê nakin. Beledî û çi ewî dike ka. Beledî xwe dibê carekê dêt an sê çar roja hilekê dêtin. Ew îşte naçite hemî fer'a û ewa diba tiştê xwe daîne ser şare'ê û bîne ser şare'ê bibey. Ma çi herêq û çi hikûmet û çi ewî dike. Ev gunde nahiya Dînartê û nahiya Çemankê pêkve girê dide lê ji ber nebûna cadeyeka sexbêrkirî hatin û çûn di navbera her du navçedariyan bi zehmet ê xistiye. Çi jane çi rêko gisê? Hal lêre hera vê gotu çere xwe ve osin kir xirtê birêkê ve mînin. Alem xirtê te ra gela gund evrêke xwe lê çi de hato bo Kirman keşko bo çi de dihûk ya ke şoreyê xweş bo sore û neçûn xirtê te ro çine dihûk. Xwedê daxwaziya me ew e hikûmeta me piçek çavê xwe veket. Nizanim nivistiye çi ye bila piçek xwe hişyar ket bo vî miletey ev vî milete hinde derde serî û xolî serî dîtî. Ev rû hikûmet tiviya çavê xwe veket vî miletey îlajekê lê biket pêwîstiyê hey. Her çend e welatî dixwazin gundê wan bibîte nahiye û rêka stratîjiya di navbera Nihlê û Dihokê ku di nav evî gundî de derbas dibît bo bihête sexbêrkirin. Lê evî welatiyê supasî hene ka da guhdariya wî bikeyn çi bo hatiye kirin. Şore bo Melgisê heta çîte Keşkova yê girêdere ku lê de em spasiya hikûmetê dikeyn û ya midîr nahiyê Dînartê dikeyn. Dengdana evan welatiyan xwedanên soz û peymanan gihandine armancên wan. Lê ew dibêjin bazirganiya digel wan kesan em rastî xwesaretiyê kirîn, dengên me birin û gundê me wekî xwe hêla. Guhdar Zêbarî, NRT, Gundê Bamişmiş li deveran Nehlê.